Ana platforma yekîtiya jinê Kurd ya Bakur ev çend roje rastê li Hewlêrê heroha niha jî li hatiye Silêmaniyê serdana hemû hêz û însiyatîfên jinê Kurd dilê me heye em bikin û me gelekan jî kiriye. Divê em di serî da pênaseya platforma yekîtiya jinê Kurd bikin. Xalê xwe girîng em dixwazin her bi çapemeniye her wiha bi gelê xwe re û bi hemû însiyatîfên jinê Kurd re û rewşenbîrê jinê Kurd re parve bikin. Platforma yekîtiya jinê Kurd divê hêlê da ji bona yekîtiya gelê Kurd xevatekî taybet dimeşîne. Em platform bi taybetî ji dîrokê û heyan niha her jina ku ji hemberê zilmê berxwedaye têkoşîn kiriye û di nava vê têkoşînê da cî girtiye em wan jina tev wekî nirxê xwe dihesibînin û em ji wan fêz û hêz digirin. Hemû jinayê taybetî jinê Kurd. Ya duyem jî em platform yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya jinê Kurd serdestê berjewendiyê takê kesî, partî, rêxistin û her wiha hemî însiyatîfa digire. Ev di xalên pir girîng in. Berjewendiya yekêtî, berjewendiya neteweyî, berjewendiya jina Kurd, yekîtiya jinê Kurd serdestê hemû partiya însiyatîfiya girtin di heman demê da yekîtiyê hêsantir dike. Bi rastî jî divê serdemê da divê meriv bibîne ku û em jinê Kurd divînin ku yekîtî çarenûsa hemû niha pirsgirêkê civaka gelê Kurd û jinê Kurd e. Divê hêlê da jina Kurd platforma yekîtiya jinê Kurd ku çêkiriye di heman demê da bi vê mebestê dixwaze yekîtiya gelê Kurd li hemû dinyayê yek çê bike. Ji ber ku em dizanin tenê ne Kurdên li welat, ne Kurdên ku îro li çar perçe jinê ku dijîn. Di heman demê da jinên ku ji welat derketine ji bona jiyanek aramî, ji bona jiyanek bextewar, bi deriyên dinyayê, bi dewletên dina ketine. Gelo ev çûyîn bû mebesta bextewariya wan pêk hat? Na. Welat hêlîna me divê em di serî da aramiya wî û her wiha yekgirtî û yekîtiya xwe çê bikin. Em wek platforma yekîtiya jinê Kurd dibêjin ku bi rastî jî jin çawa ku maleka diparêze, malekê ava dike, hêlînekî çê dike û vê hêlînê vê malê van zarokê xwe ji hemû dijmin û nebaşî û zilmê diparêze, ji derva diparêze, di heman demê da di malê da aramî çê dike, di malê da li hevhatinekî çê dike û van xwişk û biraya dide, destê wan dide hev û malbatek hevgirtî çê dike. Îro niha peywira jina gelê Kurd jî welatê xwe biparêze û di welatê xwe da aramiyekê û ji bona bextewariyekê welatekî hevgirtî, Kurdên hevgirtî, hêzeka xurt bi Kurdên hevgirtî çê bike. Em dibêjin ku îro bi rastî jî 100 sal e jinê Kurd li her derî zilm dîtin û canê wan êşiya, zarokê xwe henda kirin, tacîz, tecavüz, bindestî, her wiha zilmekî pir mezin herî zêde êşa giran dayîka kişand. Gelek dayîkê me îro ev laçik, ev çarka spî ku bi morîk dikirin, dixemilandin, didan serê xwe, ji ber van êş û zilma ji serê xwe morîka wî jê kirin. Tenê laçikê dan serê xwe. Em vê êşê û vê barî û vê laçika xemlandî barî wî didin ser pişta xwe û bi yekgirtinekî, bi yekîtiya gelê Kurd, bi şahiya yekîtiya jina Kurd, careka din vê laçika xemlandî wek peywir divînin ku bidin serê hemû dayîkên xwe bi roja şahî, roja yekîtiyê. Ev divan hevdîtina da rast e me gelek jina ra hevdîtin kir. Divan hevdîtina tev da jî ew jî zilma li ser xwe
او نرازی بونا خوی نیگرتی آنیتن زمان ام همان ایجه به هفرا پارو دکن نه مبستا ما تیکلی یک دیالوگ یک آوا کرنه پشتی و دیالوگ هر وها دیالوگ کی ماینده سکرتریه که ماینده جبو یکیتیه ام آوا بکن نینی تو تشتک نهانینه لی روزم پیشیا مدا گر سکرتریا ما آوا ببه گیشت جی دناو دا دل دکن کو جی بگرن و یکیتیه آوا بکن